ji ber berdewamiya bordûmana Supayê Tirkiya çendeha zarar ber bi gundên deverên nêrwarêkan û berêgareyê û nihêlî û berwarîbalan ketîne ku hawlatî neşên qesta gundên xwe bikin û bişên jiyana xwe operê bibin. Ji ber hindê akincên gundan dene diyarkirin, ji encamê bordûmana Supayê Tirkiya mifa ji ber hemên gundan wernegirtiye. Hasol gelek çûne û vê ev sala xwe nebî bicevî. Da hede protînêken, da bojanaken, da ziraetîken, bes ev sala nevê tona raz xwe biçe, raz û simaxa xwe û tişet ev ya wexteyek çi çovê tirsek çi devêre ku mecbûr nebîn çi devêrî. O mêşet were mêşeton feqîron bizyon ku heta çene tona mêşet xwe. خودی دو خودی ما کو افت قاست فن هیدا کردن کو آنم شد چیتا تا گونی دو شوری خود براحتی بکرد. سالانه rêjeyeka zûra berhemê navxwe ji nav diçît û çi mifajê nahête wergirtin. Bordûmana van firokeyên Tirkiye evkê biye egerê şinovçûna sadehan tanet cûra cûr yê divî berhemî yê dibine egerê lawazbîna bolê oburiyê xelkekî. Ji hemî deverê bikire. Heta yani evet vê fetra çûyî da jî ne bes dever mesela berêgareya an heta van sapnên me van jî berhemê wanê yê avî jî neşin biçin xwe heta nav zeviyê xwe kunciyê bikin, bacanê bikin hemî ji ber tirsa bordûmana firokeyên Tirkiye. Ew jî dibîte egerê lawazbîna û bolê oburiyê deverê. Beşeka zûr ya akincên vê deverê bi rêya jiyara gundewariyê jiyana xwe operê vedibin. Lê berdewamiya bordûmanê kartêkirneka herî mezin li jîn û jiyara xelkê vê deverê kiriye. Di Derarif Kursat News, devera Amêdiyê.